Êrişên giran yên çekdarên Sûrî bi piştvaniya dronên Tirkiyeyê li ser bendava Tişrînê û hewldana kontrolkirina wê, her wiha Pira Qereqozaqê, ziyanên mezin digihîne herêma Kobaniyê. Siyasetvan dibêjin ku eger bendav ji alî çekdaran bê kontrolkirin dê karîseteke mirovî peyda bibe. Ev yek ji bilî zextên ewlekarî û siyasî li ser herêmê. Armanca wan ji vê yekê berî giştî Kobanî bixeniqînin, herêma Kobanê bixeniqînin ji çi ji warê aborî de, çi ji warê ewlekarî de, çi ji warê siyasî de sibeda li ser li ser masê pelgeyeke dest xwe bikin ku pê şert û mercê xwe pê ew bikin, qewin bikin li ser maseya danûstandinê. Bendava Tişrînê ku 63 megahertz ji enerejiyê peyda dike û roja hîro ji ber êrîşan ji kar derketiye, bandoreke mezin li ser jiyana rûniştvanan dike ku li gorî Desteya Enerejiyê li Kobanî sê bajar û zêdeyî 600 gund di tarî û zehmetiya peydakirina ava vexwarinê de dijîn. Milî bajêr de jî 40 Sirîn û gundewarî wê û 40 alî Eyn Îsa de jî demeke berê em ê gelek êrîş li ser meheta Eyn Îsê hate kirin. Kêlek wê jî niha gelek milet rewşeke herî zehmet de tê jiyankirin çi milî kerebê û çi milî avê taybet xelkî gundan ew zehmetî herî mezin e kewnê îtîmadê wan ser kerebê ku kanibin avê li bîra derxin. Ji bilî vê yekê derketina bendavê ji xizmetê ziyan li aboriya herêmê jî kiriye û gefan li ewlekariya xwarinê dixwe ku li gorî Desteya Aborî zêdeyî 400 kargehên biçûk û mezin li herêmê rawestiyane. Ji bilî bandora peydakirina ava çandinî her wiha ziyan gihandiye du êşên ard yên sereke ku li ser enerjiya bendavê kar dikin. Ev kargehana gî bandorek hebûne û wê ji hinek qut bine wê milet jî bê kar bibîne. Ema rewşê me dîn meseleyê kehrebe û aşê me. Aşê me gî li ser ew ê dişixulin. Ser elektrîkê ê bendava tiştê dixwazin. Di aşa me mezin hene aşê rovî û aşê komanê. Ew aşana jî ji kar werine derketin ew jî bandoreke xwe neyênî li herêmê bike wê ardê me kêm bibe em ê astengî zêde bibîne. Nêzî mehekê ye ku êrîş û berxwedanî li ser bendavê tê kirin. Li gorî rapor û daxuyanî ji rêveberî û endezyarên bendavê ku ziyan digihe laşê wê û eger şer neye rawestandin metirsiya rûxandinê jî heye. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.